Heger îro destkeftiyek heye û heger îroj em di nava aramî û azadiyê de jiyan dikin û heta radeyekê jî ev destkeftî tên parastin dîsa bi saya van şehîda ye û heger tiştek pêk hatî di nav vê şoreşê de bi saya şehîda ye. Ji ber vê em herdem em ji bo nûkirina soza xwe bi şehîda re ji bo meşandin û şopandina riya ku şehîd li ser wê şehîd ketin em wê nû dikin. Hatina me nava şehîdan him pîrozkirina cejnê yî him jî bi wan re nûkirina sozê yî. Ev êrîşên ku ana çê dibin, ev rewşên ku tên afirandin bi destê hin hêzan yanî evana her tim wisa dewam nake û ez wê bawerî wê qenaetê de me ge em ê bi ser kevin, ge ev tengayî wê derbas bin û bera miletê me vê zanibe ge her kes wisa ji xwe re hesabên cuda cuda li ser vê şoreşê dike wê pîlanên wan tev xera bibin. Madam û qey şehîd hene û qey miletê xwedî şehîdê xwe derdikeve ne mimkun e gev destkeftî wisa biçin yan jî gi pîlanên dijminan bi ser kevin. Ya herî bi ser keve xeta şehîda ye, ya herî ku bi ser keve îrada vî miletî ye, ya ku bi ser keve îrada şoreşa Rojava ye û dîsa pêşeroj em ê diyar bikin serkeftin ya me ye. Daxwaza gelê me beriya her tiştî ew e ku gi azad jiyan bike, bi îrada xwe jiyan bike. Şehîdan heta radeyeke anî ji tunebûnê bû hebûn. Ji demekî digo tu kesî hesabê Kurda, hesabekî çi datanîn, çi pîlan datanîn kesekî behsa Kurda jî nedikir. Îro roj bi saya van şehîdan êdî em di nav van vê pêvajoya şoreşê de bûne hêzekî xwedî bandor di nava siyaseta herêmê tevahî dijî û ev dîsa bi saya şehîda çêbûye. Miletê me jî vê dizane, destkeftiyên ku çêbûne, asta hişmendiya ku pêş ketiye, rêxistinbûyîna pêş ketiye, heta ziman, çand, dîrok evana tev mane tev bi saya van şehîda pêk hat. Îroj êrîşên giran hene. Lê wextê êrîş hebin nayê meniya ku hemû tişt tune dibe. Berovacî wê bi vê îradeya mezin wê ew êrîş bên şikenandin û li beramberî wê serkeftinên mezin jî em ê îlan bikin, serkeftinên mezin diyarî gelê xwe bikin.